Slav, merhaba jwara, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Îro 22 Cotmehê 2022 beriya 38 salan îro 22 Cotmehê 1984 da Seydayê Cigerxwîn helbestvanê netewî têkoşerê zimanê Kurdî û helbestvanê me netewî weke min nav dikin helbestkar Seydayê Cigerxwîn mir wefat kir li Stockholmê li bajarê em bijin paytexta Swêdê. 38 sal derbas bû ser mirina wî re ku îro jî em bijin salvegerina mirina wî ye. Bi vî awayî min xwest ez di salvegerina mirina wî de vîdyoyekî ji bo we amade bikim. Di vê vîdyoyê de bi kurtasî behsa jiyana Seydayê Cigerxwîn bikim û pişta jî behsa seta dîwanên Cigerxwîn ku ji dehe hevan pêk têne wek din disan berhemîn wî henin lê li vir ez ê ser deh dîwanên wî rawestim bisekinim behsa wan bikim danasîna wan dîwanan bikim jî wekî li bameye hûn dibînin li midê min ê rastê ye. Beriya ku ez derbasî dîwanên Cigerxwîn bibim bi kurtasî behsa jiyana Cigerxwîn bikim. Seydayê Cigerxwîn di sala 1930 da li bajarê Êlihê Batmanê li Bakurê Kurdistanê hatiye dunê. Di zaroktiya xwe de ew tev malbata xwe koçî bajarê Amûd Rojavayê Kurdistanê dikin. Ku zanin diwan deman da ev şerê ku şerê cîhanê heye û wekî din rojhilata navîn û li dunyayê bi giştî tevliheviyekî gelek mezin heye û birçîbûn em bijin xela belengaziyeke mezin taybet di Kurdistanê ji ber ku têkçûnek gelek mezin li Kurdistanê piştî ew têkçûna mîrek diyan û em bijin û kolonyalizma kim welatên Ewropayî û pişra ku em bijin ya komara Tirkiye ra û em bijin Iraq û Sûriye û İranê raştê rastî ev bi xwe re belengazî û em bijin feqîriyeke gelek mezin din Kurdistanê ku di van deman hemiyan da Seydayê Cigerxwîn jiyaye pişta di salên destpêka kovara Hawarê da tevlî wê em bijin têkoşîna Celadet Elî Bedirxan Birayî û gelek hevalên din di wê kovara Hawarê de têkoşîna em bijin zimanê Kurdî da Cigerxwîn cî dîre û di wir de helbest wî xwe bi giştî em bijin gelekî bela dibin bêguman ne tenê de bi saya kovarê weke din jî ji xwe Seydayê Cigerxwîn di nav mela û seydayên Kurdan de di medreseyên Kurdan da helbestên gelek popüler û gelek tên xwendin û hemîş tên berkirin ezberkirin ku di nav civakê de bi vî awayî tên belavkirin ji ber ku zimanê ku Cigerxwîn bi kar haniye rastî zimanê gelek xweş e. Yani weke konê reş binav dike dibe dibistana ziman û kurdewarî yani dibistana zimanê Kurdî û kurdewariya me ye Seydayê Cigerxwîn bi vî awayî weke ku em dibêjin helbestkarên netewî helbestvanê me yê netewî ye Seydayê Cigerxwîn yani her çiqas 38 sal di ser mirina wî de derbas bûye jî lê dîsa jî ew hêza wî ew heskirina wî û ew helbestên wî hê di nav civakê de weke xwe weke roja xwe ya ewlîn weke jînin û li ser pêyanin bi rastî ji bo ruhiyeta kurdîtî û kurdewariyê jî hêzê didin mirov ku dema mirov jî dixune bi rastî qet jî aciz nabe ji ber ku hem di aliyên hevokan da û di fêmkirinê da û di helbestên wî da û mijarên ku li ser rawestiye ku gelek mijar tê de henin nihayê behsa wan bikim lê beriya wan divê êdî ez derbasî seta berheman bibim danasîna wan bikim ji we re û hûn jî bibînin ka çend dîwanin û çi ne falan bêvan ha dîwanên Seydayê Cigerxwîn li vir dihe hebin dihe dîwan li vir henin di vir da dest pê dike ev yek yemîn du du sê çar pênc şeş heft heşt nihe dihe ya ewlîn ji xwe agir û pirûske ev ji weşanên avêstayê hatiye çapkirin niha weke dîwan nayê firotan min ev salek beriya salekî ji Bawer Pirtûkê kirîbû heger ku ji wan pirtûkfiroşên Kurdî ku ser Instagramê Bawer Pirtûk dem Pirtûk û lênûskeyê û gelek yedin jî henin pan kitap jî ji wan bipirsin heger belkî li ba wan weke set dibe hebe ji ber ku min ji Bawerê girtibû dibe Bawer Pirtûkê jî hebe li ser pirtûkfiroşên malperên Kurdî jî disan pirtûka Kurdî û wekî ji Amazonê û yên din jî hûn dikarin weke tekane ji van pirtûkan tekane dikarin bikirin ji ber ku set min lê nêrî tune bû nizanim û wekî din weşanên weşanxaneya lîsê jî berhemên dîwanên Seydayê Cigerxwîn ji di cildan da bi cilt ji di pirtûkan da çap kiriye ev jî heye ji xwe ev tê firotan yani weke set hûn dikarin ji wir peyda bikin yani wekî bo kirîna wî min ji were hin agahdar kirin nihayê ez derbasî naveroka wan bibim ji bo we ji setê derxim dehe hebin me got niha di naveroka Seydayê Cigerxwîn de çi hene niha nivîsa konê reş kovara
de hel Kurdî ya ku hejmara dahan da mehar cotme hêda eger ku hûn nivîsê jî binêrin dûr da jî birasî konereş bi awayekî Kurdasî behsa cigerxwîn kiriye behsa helbestên wî û naveroka helbestên Seyîdayê cigerxwîn kirine. Wên nivîsarî jî ji bo xwendinê pêşniyaz dikim. Linka wî jî ez ê dibin videoyu da ji bo we bihêlim. Niha di çend xalan da em dikarin helbestên cigerxwîn yani behsa mijarên helbestê cigerxwîn bikin. Em dikarin bêjin ku bêguman di serî da rizgariya azadiya welatê xwe difikire û ji bo wê helbestan dinivîse û tê dikoşe. Yani hin bi awayekî em bêjin gelek çalak di vê qadê da tê dikoşe. Pişta yekîtiya neteweya Kurd gelek Kurd ji bo wê jî gelek zêde gazindên xwe dinezmin û dibêje ku elzeme yekîtiya em bêjin neteweyî çi bibe ku Kurd bi awayekî netewî bikaribin bi yekîtiya xwe rizgariya xwe pêk bînin. Pişta em dikarin bibêjin ku behsa tarîxa Kurdan dike û di vê tarîxê da behsa qehreman weke pesindahîna qehremanên Kurd û têkoşerên Kurd û Kurdistaniyê hene li ser vanan gelek helbest nivîsan. Weke em bêjin behsa Seyîd Rıza, Şeyx Saîd weke Selaheddînê Kurd tarîxa Selaheddînê Kurd weke Eyyûbiyan dewleta Eyyûbiyan împaratoriyan behsa wê jî dike helbestên wî jî henin. Wekî din li dijî şeyx û axa û beg û dewlemendên ku yani evên ku li ba em bêjin neyartiya gelek Kurd dikin û ba kolonyalizmên Kurdistanê ne û bi wan re hevkariyê dikin di dij vanan disekine û yani gelekî zêde vanan rexne dike û dibêje durûtî û dere û em bêjin xwefiroşiya vanan bawer nekin dibêje. Wekî din gelekî zêde behsa aştî û demokrasiyê dike him li Kurdistanê û him li cîhanê û gelek behsa navdarên em bêjin cîhanî bêtir em bêjin ser fikr û ramanên sosyalizmê komünîzmê henin yani weke hebalçek û gelek em bêjin helbestên Seyda li ser wan jî henin. Pişta gelek pend û şîret û em bêjin şîretên wî hene û şwa bi pendnameyê jî wisa helbestan dinivîse û wekî din jî behsa hişyariyê dike û behsa hişyarkirina Kurdan behsa civaka xwe dike. û yani wekî me got dîsan helbestên wî li ser evînê jî henin bi di awayî evîn li birin evîna him welatî him evîna xwe weke din jî behsa evînê dike helbestên bi awayî klasîk dîwanî jî em bêjin edebiyata klasîk ew helbestên wî jî wisa jî henin gelekî xweşin. Yani bi vê awê em dikarin bêjin ku yani cigerxwîn bi rastî ji bo serxwebûn û em bêjin rizgarî û azadiya welatê xwe tê koşaye û ev berhemên xwe û helbestên xwe bi vê awayî nivîsanine. Niha ez yeko bes navê dîwanên wê bêjim dîwanên Seyda Cigerxwîn ya yekemîn agir û pîrûzke ev dîwana Seyda Cigerxwîn. Di vir de helbestek gelek xweş heye behsa dibistanan dike helbestek ne pir dirêj lê ez çend rêzên serî ji we re bixwînim dibe her çar xêzên Kurdistan hemî çiya û zozan tijî piling û şêrin bijî Kurdistan. Ez biçûkim dixwînim zilma dijmin dibînim bi kuştin û bi ferman bijî Kurdistan bi vî awayî yani behsa dibistan û behsa xwendinê û giringiya wê dike. Dîwana duyemîn Sewra Azadî di vir de ji xwe bêtir em bêjin helbestên ser azadî û behsa wê dike. Pişta em dibînin kîme ez ku ev jî Seydayê şîwan perwerbek ew kelama wî stana heye ki kîme ez kîne em bi vî awayî dibêje. Di vir de jî ev dîwana sêyemîn me got ya çaremîn jî dîwana Ronak e Seydayê Cigerxwîn ya pêncemîn Zend Avesta ya şeşemîn Şefak pişta ya heftemîn Hêvî ya heştemîn Aştî ya nehemîn Salar û Midya û ya dehemîn jî şerefnameye menzûm yani ev bi awayekî helbestî şerefnameya Şerefxanê Bitlisî weke bi awayê helbest em bêjin menzûm ji xwe weke helbestî dibêje ji bo me vê gotiye lê li vir Kurd kiriye yani bi giştî em bêjin şerefname li vir tirne ji ber ku ji xwe şerefname gelek qalinde em bêjin li vir Kurd e yani ev Kurd bi vê awayî ew kiriye ji dehe dîwanên Seydayê Cigerxwîn hene dibe herkes dikare bêguman yên ku destpêkê da Kurdî dixwînin jî dikarin helbestê Cigerxwîn bixwînin ji ber ku weke min serî de ji got zimanê bi rastî ne zimanekî giran e zimanekî tevlî hebe zimanekî rewan e zimanekî em bêjin herikbar e xweş e û difhemkirin û têgihiştina wî de em bi awayekî gelek basît gelekî xweş behsa em bêjin têkoşînê kiriye behsa Kurdan kiriye behsa tarîxê kiriye belengazî û feqîrî giringiya xwendin û zanîn û şîret û pendên Seydayê Cigerxwîn hene. Bi kurtasî min xwest ez ew qas behsa Seydayê Cigerxwîn bikim û danasîna seta
دیوانên wî bikim hêvîdar min jî bikarbin bixwînin û bi vî awayî jî dibe bîranina seydayê cigerxwîn wisa tenê bi wêneyekî û çend riste helbesên wî bi bîr neynin bi xwendinê bi fêmkirina seydayê cigerxwîn heger ku hûn bi bîr bînin bawerim gelekî çêtir be û bi vî awayî ez dîsan seydayê cigerxwîn bi rêzdarî û bi hurmet bi bîrtînim û tevahî şehîdên Kurd û Kurdistaniyê li gel silavan xwe baş binêrin.